Belê salek bi ser şerê Rûsya û Ukrayna derbas dibe bandorên vî şerî asoya aştiyê di vî şerî de Doktor Ekrem Önen şirovekarê siyasî ji Stockholma Swêdê mêvanê min e silav bo te Kekê Ekrem. Kek Ekrem salek şer bandorek neyênî li tevaya cîhanê di warê siyasî, di warê aborî, di warê serbazî de gelo asoyek ya aştiyê nêzîk xuya dike bo vî şerê? Belê gelek spas. Rastî nuha tu asoyek aşitiyê ber çav tune yî rastî. Lê wek cenabê te dizane yanî ji xwe mere li hêviyê bijî bawer dike wê ne pir rast be. Ji bo çi? Ji ber ku şerekî li ser sîstemeke nû a cîhanê ye û ev sîstem jî pir zehmet e yanî di demek kin de ji ber ku cenabê te dizane yanî pêşneyarê Rûsya ji bo sîstemek nû a cîhanê û pêşneyarê Ewropa ji hev gelekî dûr in. Yanî ne hinekî nêzîkî hev in. Ji bo wê jî ez nuha di demek nêzîk de ke aştiyak bê çêkirin ez nabînim her çiqas her çiqas bi destpêkê de cenabê te dizane destpêka şer de yanî beriya salekê Ewropiya digotin ew ê ev şer li ser seha erdê yanî ser erda şer ew ê bê çareserkirin yanî ew ê bi zorê yanî Rûsya bînin hîzayê û karibin şer bisekin. Lê ew nuha way eşkere bû ke Rûsya ev şer dirêj kir û heya derecakê bi qandî mere fehm dike. Yanî Ewropî hinekî westiyan di vî şerî de. Nuha mere esaretê ê ke Ewropî bêdî dibêjin bira riyek aştiyê bêdî û em karibin bi Rûsya li hev bikin. Esaretê we rê din. Lê bi qandî mere fehm dike Pûtîn beriya du roja cenabê te ji ber guhdar kir peyivî ji gotina Pûtîn tişta hat fehmkirin eşkere bû ke Pûtîn dibêje ew hedefê me danî Xwe li Ukrayna heya em pêk bînin, şerekî em bisekinîn neyê lazim em bigin wa hedefxana. Ew hedef jî wek cenabê te dizane ku bêtir di navêne Rûsya û Amerîka de ye, ne di navêne Rûsya û Ukrayna de ye. Ji bo wê ez bi xwe tiştekî we rê nêzîk nabînim. Bi taybetî taybetî piştî ku Çîn û Hind êdî helwesta wan eşkere bû, ev çend Her min rojê dixwest ez wê bizanibim Doktor Ekrem niha xuya ye destpêşxeriyeke Çînê heye ku hîn bê Pêş ku ev destpêşxerî were eşkerekirin jî ku tê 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 pêşbînîkirin ku sibe ev pêşbînî di civîna Civata Asayîşa Neteweyên Yekgirtî de were pêşkeşkirin. Lê ji niha ve hemberê vê destpêşxeriyê ji aliyê welatên Rojava ve seknekî negatîf heye. Yanî destpêşxeriya Çînê li gora bahweriya te dikarê bibe bingehek ji bo yanî vî şerî, xilaskirina vî şerî. Qenaeta min dikar cema cenabê te zan di dîplomasiya a bilind a navnetewî de pêtirê cara gotinê ji bo medyaya ji bo civa yanî ji bo wek pûblîkê tê gotin ew gotin bêtirê cara ne ne cihê me re pir baweriyê pê bîne. Lê tiştê esas li pişt perdeyê dibin wek dibêjî. Bi qandî ez fehm dikim piştî civî li civîna a Munîhê yanî Ewropiya bi Çînê re li hev kirin hinek nerînê xwe dan Çînê ji Çînê re gotin yanî bi çi awayî ew dikarin bi Rûsya re li ser ewlekariya nuh a cîhanê li hev bikin û di pirsa Ukrayna bi taybetî de bi çi awayî ka li hev bikin. Qenaetê min Çîn ew ê ev pêşniyariya Ewropa ji ji Rûsya re miheqeq nuha gotî jî wek cenabê te dizanin. Berpirsê ê Partiya Komünîst a Çînê ku berpirsê siyaseta derve yê ku yek ji wek tê vêteranê ê siyaseta derve a Çînê ye, hatibû Rûsya de navê te zan Lavrov Rûs qenaetê min pêşniyarê ji Rûsya re gotin. Lê bi xwandî merev kak Cemal Rûsya Êdî baweriyê bi gotinê Ewropiya nîne, bi gotinê Ewropiya û NATO û Emerîka ji bo çi? Cenabê te zane di pirsa a hevpeymana a Mînskê de ki piştî Merkel û Serokkomarê ê Fransa ki eşkere kirin ki wan mesela a tifaqa a Mînskê wan hew ji bo ki karibin Ukrayna xurt bikin reyên Rûsya varqilandin. Piştî eşkere bû Rûsya êdî dibêje tu kesekî li Ewropa û li Amerîka em pê bawer bikin êdî li ser peyva wan tiştekî nemayî piştî ki ew bi xwe wek dibê neke cidî ne di. Tirkiye Ekrem her wiha li aliyekî din yanî Tirkiye dixwaze Yanî navbênkariyekî bike. Her çend tê fikirandin ku ev sekna Tirkiye hinekî lawaztir bûye. Yanî Tirkiye bi xwe yek ji wan welatên ku îmzaker bû ku duhî. Di vê pêşniyara riswakirina protestokirina Rûsya de yek ji wan welatan ku îmze kiribû ku Rûsya yekser divê ji Ukraynayê derkeve û ev rewşa erdhêjê jî diyar dike ku Tirkiye di pêwendiyên xwe li gel Amerîka, NATO, Yekîtiya Ewropa de nêzîkahiyekî zêdetir nîşan dide. Yanî Tirkiye dikare rolekê bilêze ji bo navbênkariyê tu çawa dibîne? Rastî pirseke girîng bû kak Cemal û bawer dikim heger tê vîra te kak Cemal me li vê pirsê di destpêka şer ez bawer dikim hevta re li vê derê me behs kiribû wê çaxê jî min gotibû heger aşitiyak çê bibe aşitiyak yanî ya jî projak aşitiyê hebe ew ê Rûsya bixwaze bi mitefikê xwe yê stratejîk re bi Çînê an bi Hindê re vî îşî bike yanî ew bibin esas bi wan vî îşî bike. Nuha jî ez hîn ser wê fikrê me, yanî Rûsya heger bixwaze aştiyakê li gel Ewropiya, NATO û bike, ew ê bixwaze vê vî karî bi Çînê an bi Hindê bike. Ji ber ku ew Hind û Çîn ji bo xwe mitefîkê stratejîk dihesibîne. Ji bo wê Tirkiye nuha qenaeta min dike Cemal, ew tiştê te got bawer dikim rast e. Mesela Erdhejê çêbûye, hinkî rewşa wan î aborî xerab bûye, hilbijartin hene. Lê tu zanî çawa ye kak Cemal, Tirkiye wek dewlet li ser balansa navbêna Rûsya û welatê Rojava ava bû wek ji 23 heta nuha. Ew siyaset heta nuha jî dimeşîne. Tirkiye qenaeta min dike kak Cemal, ew ê ji nuha û pê ve hîn bêtir nêzîkî Rûsya bibe. Ji bo çi? Ji ber ku heta niha helwesta Çîn û Rûsya, bibûrî, Çîn û Hindê ne werê eşkere bû ku ew ê li gel Rûsya helwestê bigirin. Piştî ku helwesta Çînê û Rûsya ku ev mehek dawî eşkere bû, pir vekirî êdî dibêjin em ê piştgiriyê yanî mimkun e çeka nedin Rûsya tiştê werê ji xwe Rûsya jî ne muhtac e. Lê ew ê tu sanksiyona ser Rûsya danînin, ew ê ticareta xwe bi Rûsya re dewam bikin. Çîn dibêje ji xwe em ê ticareta me yê 200 milyarî em ê ana zêde bikin. Yanî ew ê hanê ji me re didinê dan. Tirkiye bi tirs bû, digot ka ew ê balansa a şer ew ê li kîja alî be. Anha bi qandî me re fêm dike. Piştî Çîn û Hindê eşkere kir, Tirkiye jî dihesibîne ku balansa şer a hêzê bêtir bi aliyê Rûsya çûye. Yanî Rûsya bêtir niha dest û digê wê xurttir bûye. Ji bo wê Tirkiye qenaetê min ew ê rast e mimkun e bi aliyê re hinekî ji bo çîkê dibêjin lê wê bêtir nêzîkî Rûsya bibe. Ez wek texmîn. Belê, spasiya te dikim. Keke Ekrem Önen, şirovekarê siyasî ji Stockholm li gel me.